Bel ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Ferihîn bima atahumullahu min fadlih. Çekmî gotiya. Xuda dibê, Wela tehsebenne lezîne qutilû. Meha Şubatê, meha Sibatê, meha şehadetê hatiye qebûlkirin di nav alema Îslamê de. Sebebê wê jî malûmê we ya di vê meha hanêkê de xisûsen Gelek Muslumanê ezîz, gelek fedakarê dînê Îslamê, gelek Muslumanê ku ji bo bilindkirina dînê Xweda, î'lâ-i kelîmetullah, cîhad kirine, mucadele kirine. Bila dot heqa dersê wînakê be xort, zarok ti cara xilas nedibûn, sureklî însana xwe pê digirt ve ev halê hanêkê neyarê Xweda tirsandin ji bo ku fitne û fesadiyê di wir de jî derxin, ji bo ku însana berdine hevdû û ji bo ku ew xizmet û xebatê xweşik ew ronayî werê tefandin, wan însana ew ronayî tefand. Meyzênin, ewan jî dikarîbû ji xwe re li rehetiya xwe meyzênê. Temamê Îslam însanê ku dawa Xweda dane milê xwe bi vî şeklî bûn. Wezîfa şehîda wezîfa pêxembera ya. Pêxembera jî ev dikir gelî bira. Pêxembera jî çi dikir? Ji bo hîdayeta însana hatine şiyandin. Ji bo ku însan bibine îbadê Xweda, Xweda wa şiyand wa jî ev wezîfe dikir. La yerciûn. Ve in kullun lemma cemî'un ledeyna muhdarûn. Ve ayetun lehumul erdul meytetu ehyeynâhâ ve exrecnâ minhâ habben feminhu yekulûn. Min âyâti rabbihim illâ kânû anhâ mu'ridîn. Ve izâ qîle lehum enfiqû mimmâ rezekakumullahu qâlellezîne keferû lillezîne âmenû enut'imu men lew yeşâ'ullahu et'ameh in entum illâ fî dalâlin mubîn.